Sîdra, keçeke 15 salî ye, xelka Helebê ye. Sala 2016 de ji ber şerê navxwe dest û milekî xwe bi giştî ji dest da. 2016 كان عمري ست سنين وأخوي أحمد Di sala 2016 de dema temenê min şeş sal bû li gel birayê xwe yê pênc salî çûm derve da ku nan bi malbata xwe bikirim. Di dema vegerê de mûşekek li ber me ket û em ji ser hişê xwe çûn. Dema bi ser hişê xwe ve hatim min xwe li nexweşxaneyê dît. قال لها ماما أنا طيب ما حاسة بإيدي بس إيدي ما عم بلاقيها وين هي. Min herdem ji dayika xwe re digot ez hez bi mil û destê xwe nakim. Dayika min jî ji min re got te destê xwe ji dest daye. Çîroka Sîdra hev awayê çîroka wan her 8 milyon zarokên got şerê navxwe yê Sûriyê de ji dayik bûne û hemû zarokatiya xwe dê derbiderbûn û tund û tîjî û wêrankariyê de derbas kirine. Neteweyên Yekbûyî dibêje pêwîstiya 15.3 milyon kes li Sûriyê bi alîkariyên mirovî heye di nav wan de 7 milyon zarok hene. في سريري ليلا. ما إعراب ليلى يا يوسف؟ مفعول فيه ظرف. Ji ber şerê navxwe yê Sûriyê 7000 dibistan hatine girtin û zerar dîtine. Di encam de 2 milyon û 400 hezar zarok ji xwendinê bêpar bûne. رسالتي لكل بنت وكل صبي. Peyama min bo her keç û kurekî ew e ku di xwendina xwe de berdewam bin. Her çi qas rê bi rê astengî û zehmetiyan jî bibin qet dest jê bernedin. Neteweyên Yekbûyî dibêje hîna rewşa zarokan li Sûriyê xirab e. Dibêje zêdeyî 500 hezar zarokên Sûrî yên dibin 5 salî re rûbirûyê kêmxwariniyê bûne û metirsiya kêmxwariniyê li ser 2 milyonên din jî heye.